Li navenda Sifrê hosteyên Sifrê nemane. Bajarê Amedê bi madenên xwe ên Sifrê bi nav û denge. Li belê herkê diçe hosteyên Sifrê namînin. Berê niha li kolanên navçeya Navsûrê de dengê çakûtên hosteyên Sifrê kêm nedibûn. Li belê niha bestikanek ên ku alavên Sifrê çê dike maye. Di navçeya Navsûrê de dengê çakûtên hosteyên ku ji dervê bajarê Amedê hatine mirov dibîze. Xwediyê dikanê tîne ziman ku karê Sifrê ji Ermeniyan fêrbûne. Vêga bi birayên xwe li ber xwe didin ku karê bavê wî wenda nebe. Sanat, gişqa sanatane ji Ermeniya derketine. Ana li Diyarbekir helê hezir em tenê çê dikin. Çêkirina me jî em ji îşê xwe hes dikin. Em naxwazin vî meslekê bire were kuştinê, bire were miriniyê. Em dixwazin em îşê xwe em dewam bikin, bira însan hîn bibin, bira vî sanetê nemre. Li dikanê de hostej ji sifra xav, xiradên, mitbaxê û alavên xemlandinê çê dikin. Hoste tebeqeya Sifrê jê dikin, şikil didin û duvrê jî li ser agrê kutik dikin û li ser dezgehên xwe radixin. Hosteyên Sifrê dibêjin sifir ji bo tendurustiya laşê mirovan gelekî baş e. Welatî jinû ve firaxên ji Sifrê bikartînin. Baqir tişkî ji bo însan tişkî pir feydelî ye û tema jî pir xweş e. Yani ana helê hezir millet dîsa vedigere ser Baqirê yani. û li vê derê em çê dikin em dişînin İstanbulê jî, em dişînin İzmîrê, em dişînin Ankarê, çiqa wîlayetene em dişînin. Em karin dişînin yurt dişî jî. Em didin İranê, Iraqê, Duhokê. Li dikanê giradên ji Sifrê de her cûreyên firaxan heye. Ji semaverê çayê bigirin heta tas, fincan, mîsîn, siniyên ên xemlandinê jî li dikanê hene. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.